Nêzîkî çar sala ye projeya ava gundê Şêx Pêramûs maye bi rê ve. Lewma jî hewlatiyên gundê navbirî dibêjin, ava gundî di niha de ji kaniya gundê kevin dihête dabînkirin. Ev ew sererayî geleka kêm e lê li havînê bi êk carî av namînît. Ji ber ku ew av tinê bo gişt û kalî dimînît. Lewma jî daxwaza wan ew e ev proje bête temamkirin. Ya bê serûbera havîna dibîte ezma avê zivistanê av ya baş e ava kaniyê şekil dikin sondey têxinê belê havînê dibîte qeyrana avê û ava ma kêm e. Daxwaza me ew e ku ev ave bo me bêne çareserkirin. Çimkî gund sal bo salê yê zêde dibîtin, nifûsa zêde dibîtin, xêzanê zêde dibin. Walla ava gundê Zirê gelek okê me. Eva sê çar sal e projeyek bo me çêkirî temam nekiriye. Em hesiyên cihê peywendîdar îlacekî li ava me bikin û beref havînê ve çîtinêk corî av namîn. Heta vê gavê ava milkî ya bi gundî têtin. Ava gundî jî dê qet ebîtiya milkî û av namînîtin. Rêveberê Nahiya Bamernê derbarê gazinda hewlatiyên gundê Zêwe wiha dibêje. Tora avê ya Zêwê geleka kevn e. Gund yê mezin bûy, rastî yê berfireh bûy. Xelkekî zorî hatî. Fe'len yanî di heqên gelew gazinda bikin. Û me peywendiya xwe pa kirî bi rastî ku yekî ji projeyê wan yê serekî ku xizmetê bikin û şebeka avê berfireh bikin ava gundê Zêwê ye. Belê em dizanîn bi rastî wek arîşe û ew qeyrana nû ke hikûmeta herêmê em tê de ev ye. Ev e sebebê serekî ye û arîşa serekî ye ku neşên şebeka wan avê berfireh kin, heke fe'len heqê wan e û em înşeallah sozê dideyn her gaveka wez'a pîçekî çêbû ev qeyran yanî ser herêmê rabû tiştek hate ber dest em fişarekî bixîne ser rêveberiya avê ku vê şebekê çêkin û. Gundê Zêwa Şêx Pîramûsa dikevîte sindurê nahya Bamernê. Nêzîkî 200 xêzan di gundê navbirî de akincî ne. Hewlatiyên wê dibêjin çendîn cara hikûmetê soza temamkirina ewî projeyî daye me. Lê ta nûke sozên wan di bê encam bûn. Lewma jî careka dî dixwazîn hikûmet bi cidî karî di vê projeyê de bike da ku ji qeyrana avê qurtal bîn. Nihat Oremarî NRT, Gundê Zêwa Şêx Pîramûs, Nahiya Bamernê.